Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya nehê ye ji Munebîhata Îbnê Hecerê Esqelanî. Navê kitêba me ya temametî çi ye? Munebîhat alel îstidadî li yewmil mead. Navê muellifê yanî nivîskarê vê kitêbê yê tam çi ye? Şihabuddîn Ehmed bin Elî el Esqelanî el Misrî el Şafiî ye. Navewiyê tam jî ev e. Em gihabî sehîfa hevdehê, em ê ji dera mayîtî dest pê bikî. Ve an Abdullah ibn el-Mubarak, Men salla kulle yewmin îthnetey eşrete rek'eten feqed edda heqqes-selatî. Ve men same kulle şehrin thelathete eyyamin feqed edda heqqes-siyamî. Bêje çi em dîsa em bêyî serî dest pê tercüme bikî. Ji Abdullahê kurê Mubarek hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje kesê rojê de li rojê de sipê û îvarê de 12 rik'et nimêj bike ji xeynî nimêjê ferz 12 rik'et nimêj bike feqet edda heqe selatî ewî heqê nimêjê aniye cê ewî heqê nimêja nafîle nimêja sunnet aniye cê her weya Xwişk û birayên ezîz, sunnetên muekkede yên rawatib, sunnetên yê rawatib yanî yê girêdayî bi mîjên ferz ba. Mesela her du rik'etê ji beriya mîja sipê û her du rik'etê piştî ji beriya mîja nîvro piştî mîja nîvro du rik'et û beriya mîja îvarê tinîne yên muekkede ji beriya mîja piştî mîja merxebê du rik'et û piştî mîja eşayê du rik'et û em bijî selatu duha kesê va selatu duha jî ew jî du rik'et e kesê va pey bîne gonê gora qenaeta me qesto vot yanî mîjên mueked sunetên mueked yên ba girêdayî bi nimêjên ferz ba û selatu duhayê her du rik'et du rik'etê selatu duhayê kesê va pey bîne ew ê heqê nimêjê pey aniye yê rojê. Ve men same kulle şehrin thelathete eyyamin kesê ku her her mehê sê roja rojî bigire mehê sê roja rojî bigire rojiyên sunnet feqet edda heqe siyamî ewî heqê rojiyê jî pey aniye serê mehê de rojkê nîvê mehê de rojkê dawiya mehê de rojekê. Ve men qere'e kulle yawmin mî'ete ayeten kesê ku mî'ete ayetin kesê ku Her rû sed ayet Quran bixwîne, sed ayet Quranê bixwîne, feqed edda heqqel qiraetî, ew ê heqê xwendina Quranê jî aniye cih. Ve men teseddeqe fî cum'etin bi dirhemin, kesê ku her heftî dirhemekê ki xêr ji xwe re, dirhemekê tesedduq bike, dirhem em bijî yanî Dirhem, dirhema zîf, perê wî zemanê, teseduq bike, feqet edda heqe sedeqetî, ew ê heqê sedeqaha pey aniye. Weqale Umeru radiyallahu anhu, ji Îmamê Umer radiyallahu anhu, ji Îmamê Umer Xwedê jê razî be gotiye, El buhuru erbeatun, he behr çar in, çar behr hene, behr çar in, ev behrê manewî, El bewtu şey, El hewa behru zunûbî, Hewa a nefsê yanî pê nefsî mo pê nefsa xwe biçe hewa a nefsê behra gunha ye. Mirovê noqî hewa a nefsa xwe bî xwe berda hewa a nav hewa a nefsa xwe da ew noqî guneha guneha dibe. We teneffu we we nefesu we nefsu behru şehewat. Nefs nefs bi xwe behra şehweta ye. Yanî tiştên nefsanî hemî ji wê nefsê dest pê dike, behra şehwet e, wel mewtu behrul e'mar, mewt, mirin, behra umra ye, emr. Emr hemî li mirinê de noqî dibin. Mirin, mirin behra umra ye, behra emrê insana ye. Emrê insana hemî li behra mirinê de noqî dibe. Wel qebru behru nedemat, qebr jî yanî tirb jî qebr jî behra pûşmaniyan e. Heçî ço wê qebrê de yê pûşman dibe. Ca însan hemî malê me çin qebrê de her kes pûşman dibe. Yên guneh kirîn gunehên xwe pûşman dibe. Yê xîrê xwe yê xîr kirîn bijîn çira me bêhtir nekir. Çira me bêhtir xêr nekir ew jî li wê pûşman dibe. Yanî her kes wextê çûye qebrê de bi awayekê awayekê pûşman dibe vêca qebir behra pûşmaniyan e. Ve an Usmane radiyallahu anhu Îmamê Usman. Îmamê Osman hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Wecedtu helawetel îbadetî fî erbaetî eşyae, Me şîrînahiya, min şîrîniya, şîrînahiya îbadetê li çar tişta de dît. Ewweluha fî edaî feraîdillah, ya ewwel min edakirina ferzên Xwedê de. Min edakirina ferzên Xwedê de tişta ku Xwedê ser min ferz kirîn, mîj û rojî, hec û zikat, min li wa da tama îbadet seh kir. We thanî ya didwê fî ijtinabî meharîmîllah, ji xwe vedana heramên Xwedê, tişta Xwedê heram kirîn, qedexe kirîn, vêca xwe vedana ji wa, min li wê de jî helaweta îbadetê dît, helawet û şîrînahiya îbadetê dît. We thalîthu fil emrî bil me'rûfî îbtîgae thewabîllah, ji bo mukafata Rebbil Alemîn, ji bo sewaba Rebbil Alemîn emirkirina tişta qenc, haydana li ser tişta qenc, mo tewsiya qencê li insana bike. We rabi'u ya çarê fil nehyî anil munker, men'kirina insana ji tişta neqenc, me tama îbadet li vê de jî seh kir. Îttiqa'a ğedabillah, çira nehya ji munker, çira men'kirina ji tişta neqenc, ji bo xwevedana ji xezeba ji xwevedana ji xezeba Rebbil Alemîn, xwevedana ji xezeba Rebbil Alemîn, da ku eş mû ji xezeba Rebbil Alemîn bê parastin, ji ber wê qasê mû men'a insana bike ji neqenciyê, me tama îbadet li vê de jî seh kir. Ve qale eyda, dîsa hûlî gotiye Îmamê Osman radiyallahu anhu, Erbaetun zahiruhunne fadîletun ve batînuhunne ferîdetun. Çar tişt hene, zahirên we fazîlet in, zahirên we fazîlet in, qencî ne, û lê belê batinê wan ferz in. Zahirên we fazîlet in, batinên wan, derûnên wan ferz in. Ev e hene. Muxaletetu salihîne fadîletun. Muxaletetu salihîne fadîletun, ley ley rabîrûniştina însanên salih, pê pekva rabîrûniştina, ley ley rabîrûniştina însanên qenc, însanên salih fazîlet e. Wel îqtidau bihim ferîdetun. Lê belê ji xwe re girtina nimûne mû pîwa biçe û pîçayîna wa û ji xwe re girtina nimûne wa mû ji xwe re bikin bikin bigirin nimûne ev ferz e. Rabêrûniştina bi wa re fezîlet e lê belê îqtidaa bi wa mû pê mû ji xwe re wa bikin mînak bikin nimûne ev ferz e. Ve tilawetul Qur'anî fadîletun, Xwendina Qur'anê fazîlet e, wel emelu bihî ferîdetun, lê belê emelpêkirin, pêçayîn, emelpêkirin ferz e. Ve ziyaretul qubûrî fadîletun, Ziyareta qebran fazîlet e, wel îsti'dadu leha, xwe hazirkirina ji bo qebra, ji bo qebrê, ferîdetun ferz e. Yanî ziyaretkirina qebra fazîlet e, lê belê xwe xwe hazirkirina, hazirîkirina ji bo qebrê ferîdetun ferz e. Ve îyadetul merîdî ferîdetun, fazîletun, ziyaretkirina nexweşa fazîlet e, ve îttixazul wesiyetî mînhu ferîdetun, lê belê ve îttixazul wesiyetî mînhu ferîdetun, ve îttixazul wesiyetî mînhu. Bêje ha girtina wesiyeta ji wa farî farz e. Yanî mû guhê xwe bide şîretên nexweş a. Mesela ew ku çi tewsiye li me bike, mû wa tewsiya bigire, mû bi ya tewsiya biçe, çimku ew nexweş in, ew pêtir dinya nas kirine. Vêca mû tewsiya wa bigire, ew ew jî farz e. Ve an Aliyyin radiyallahu anhu, ji Îmam Elî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be ennehu qale gotiye, Men îştaqa îlel cennetî sara'a îlel xeyrat, kesê ku bêhriya bêhriya cinnetê bike yê bibeze bal xîrava, kesê ku îştiyaqa cinnetê bike yanî bêhriya bêhriya cinnetê bike sara'a îlel xeyrat yê bibeze bal xêrava. Ve men eşfeqa minen nar întiha anil şeqewat kesê ku ji agirê cehenemê bitirsî kesê ku ji cehenemê ji agirê cehenemê bitirsî yê xweş tişta neqenc vede yê xweş tişta neqenc tişta şeqewat tişta neqenc tişta insan bî pê bedbext bibe û şeqî bibe yê xweş wê vede. Ve men teyeqqene bil mewtî kesê ku Yeqîn bi mirinê anî, yanî yeqînen bizanbe ku bim yê bimire, înhedemet aleyhi lezzat, lezzetên ser wî xira bibin. Yanî. Şîrînahiyê li wî tehl bibe. Înhedemet aleyhîl lezzat, lezzetên dinyayê lê yê lê tehl bibe, yê lê xirab bibe. Kesê ku bizan bi miheqeq yê bimire. Yanî lazim e însan bizan bi miheqeq yê bimire, di qena xwe pê bernede pey lezzetên dinyayê. Ve men erefe dunya, kesê ku dinya nas kirî, hanet aleyhî musîbat, musîbetê li ser sivi bibe. Kesê ku dinya nas kirî, hanet aleyhî musîbat, musîbetê li ser sivi bibe. Ve anin-nebiyyi aleyhisselam, ji Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin aleyhissalatu vesselam, ennehu qale hûlî gotiye, Es-sala, es-salatu imadu'd-din, wes-sumtu afdalu, wes-sedeqatu tudfi'u ghadabar-rabbi, wes-sumtu afdalu, wes-sewmu cunnetun minen-nar, wes-sumtu afdalu, wel-cihadu senamu'd-din, wes-sumtu afdalu. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam? Nimêj stûna dîn e. Nimêj stûna dîn e, yanî stûna xaniyê dîn e, qesra dîn stûna wê girş stûna wê nimêj e, we sumtu efdalu lê belê neştexilandin efdaltir e. Neştexilandin efdaltir e. Yanî mû xweş ezmanê xwe hebe efdaltir e. We sedeqetu tudfi'u ghadaba Rab, sedeqe xezaba Rabbil Alemîn ditemirîne, Sedeqe xezeba Rebbil Alemîn ditamirîne, ditafîne, we sumtu efdalu lê belê neştexilandin, xweş xwejîheyîna zemanî, zimanî, ezmanî efdaltir e, efdaltir e. We sewmu cunnetun rojî qalqan e, yanî Mertal e, rojî mertal e, himberî agirê cehnemê rojî mertal e, we sumtu efdalu lê belê neştexilandin xwejîhebûna zimanî efdaltir e. Wel cîhadu senamu dîn, cîhad zîrwa, zîrweya dîn e, cîhad zîrweya dîn e, yanî nuqta herî herî bilind a dîn cîhad e. Yanî mucadelekirina kafira re, mucadelekirina bi nefsê re, mucadelekirina bi şeytanî re ev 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 zîrwa yanî zîrwa dîn e, dîn dînê îslamê ye. We sumtu efdalu lê belê neştexilandin û xwejîhebîna xwejîhebîna zimanî efdaltir e. Qîle, hûlê hate gotin, Ewha, ewha Allahu Teala îla nebiyyin minel enbiyayî. Rebbil Alemîn wehy rê kir pêxemberek ji pêxembera ra, ji pêxemberkê ji pêxembera ra. Yanî Xwedê Ala wehy rê kir ji pêxemberkê ji pêxembera ra. Yanî pêxemberek ji pêxembera ra wehy rê kir Rebbil Alemîn. Hûlî, hûlî wehy rê kir. Mem, yanî pêxemberek ji pêxembera ra Rebbil Alemîn wehy rê kir. Hûlî got, Mem bena, mîn benî Îsraîle. Ji Benî Îsraîlya, pêxemberek ji Benî Îsraîlya, Xwedê wehy rê kir jê re, weqale hûlî got, Sumtuke anil batilî lî sewmun, we hifzukel cewarihe anil meharimî lî salatun, we iyasuke anil xelqî lî sedeqetun, we keffukel eza anil muslimîne lî cîhadun. Çiqa tişt spehîn heqeten. Gotiye çi? Hûrî çawa wehî jê re reke? Gotiye Sumtuke anil batilî lî sewmun. Ji sirf ji bo riza me, ji bo me neştexilandina te derheqê batilî de, derheqê tişta batil de, tişta vir, tişta îftira, tişta bêesas û bêbingeh, tişta batil, yanî bêesas û bêqîmet Neştexilandina li tiştê hûrî de ji bo me ev rojî tê hesabê. Teha ji ezmanê xwe hebe û tişta batil, tişta vir, tişta newe û tişta şehdezûrî, tiştê hûrî te pê neştexilî ev rojî ye. Ev ji te re weke xêra rojê ji te re tê hesabê. Wa hifzukel cewariha anil meharimî lî selatun. Muhafizekirina te Dest û cewarihê cewarihê te cewarih çi ye? Dest û pê û ling û gov û çev û tiştê hûlî jê re dibêjin cewarih. Muhafizekirina te ya cewariha enil meharimî ji herama tiştên heram parastina te ya cewarihên te dest û pê û ling û mejiya mejiyê te ji bo me ev nimêj tê hesabê. Yanî ev heç wekî te bo hoş vê hebî, heç wekî te bi timî nimêjê da. We iyasuke anil xelqî lî sedeqetun hûvî birîna, hûviya xwe te bibirî. Umîda xwe bibirî anil xelqî ji mexlûqa lê ji bo me sedeqetûn. Yanî te çavê xwe nedî malê kesê. Te hêviya ti kes ti tiştê ji kesê nekî. Mesela bêje xwezî ev tişt li dam û ya hev dam û filan her welî te ji xwe re bêxî hêvî yanî umîd birîna birîna umîdê ji destê xelkê ev sedeqe ye. Ev jî xêra sedeqê ji te re tîne. Ve keffuke el-eza anil-muslimîn Eziyetnedana te ya misilmana, te menekirina eziyeta xwe ji misilmana, te eziyetê nedî misilmana lî ji bo wechê me cîhadûn. Ev jî cîhad tê hesabê. Ve an Abdullah ibn Mes'ûd radiyallahu anhu Ji Abdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye, Erbe'etun min zulmetil qelbî Çar tişt hene ji tarîtiya qelbî ne. Çar tişt hene ji tarîtiya qelbî ne, ji tarîtiya qelbî ne. Batnun şeb'anu min geyrî mubalatin ve suhbetu zalimîne ve nisyanu zunûbîl madiyetî ve tûlul emelî. Batnun şeb'anun şeb'anun min geyrî mubalatin. Ew Zikê têr û veca walî bê perwa yanî bê perwa yanî her wextê zikê wî têr û yanî veca çawa batn û şeban batn û şeban min xeyrî mubalat yanî guhê xwe nade ku ev tişt heram e û helal e ku çawa ne caiz e ne caiz e lê nenêre hema ber di zikê xwe de hema bixwe hema bixwe yanî zikê xwe têr bike bê hesasiyet. Xeyrî mubalat yanî bê hesasiyet, guhê xwe nede hoş helam û helal û heramî nebe, veca zikê xwe têr bike, ev tarîtiya qelbî ye. We sohbetu zalimîn, sohbeta zalima, hovaliya zalima, mû bi we re rabirîne, mû hovaliyê bi we re bike, bi we re bipeyive, yanî sohbeta hovaliya zalima, ev jî tarîtiya qelbî ye. We nisyanu zunûbîl madiyetî, Ji bîrkirina gunehên bûrî, mû gunehên xwe hin guneh kiribin, veca mû wa zûka ji bîr bike. Mû zûka mû heşa kê mû nekirî, mû wa gunha ji bîr bike, mû tobe û îstixfar ji wa gunha neke. Ev jî tarîta qelbî ye. Wa tûlul emelî, emelê dirêj. Ça emelê dirêj yanî hûviya dirêj, mû bije ez ê vê jî bikim ya he jî bikim ya he jî bikim û yanî mû mirinê neyne pîşiya xwe. Neyne pîş çavê xwe va, welê mû emelê xwe dirêj berde. Mû bije ez ê ev qo emir bikim û ez ê hev qo vê jî bikim ya he jî bikim filan. Wa erbe'etun min nûril qelbî, bije çar tişt jî hene ji nûrha qelbî ne. Qelbê mû pî nûreh dibe. Batnun cai'un min hezerin. Yanî zikê birçî ji bo hesasiyeta heramî. Yanî himberî hesasiyeta heramî zikê ma birçî be min hezerî. Yanî mû tişta mû tişta ez heram naxwim bila ez birçî bim bila tişta heram nexwim. Ve sohbetu salihîn sohbeta insanên salih. Rabî rûniştira bi insanê salih re ve hifzu ve hifzu zunûbîl madiyetê ji bîr nekirina gunhên bûrî. Ji bîrnekirina gunhên bûriyê we qesrul emelê kurtgirtina emel. Kurtgirtina emelê çawa? Yanî mû bîje bê êvar belkî li min nebe sibeh. Sibehe belkî li min nebe êvar. Welî mû yanî îro ça heta siba. Îro ça heta siba welî mû umîda xwe emelê xwe dirêj bernede. Ev jî ji ronahiya qelba ye, qelbê me pê ronahî dibe. Wa an Hatem el-Asam, ji Hatemê Asam rehmetullahi aleyh hatiye neqilkirin Hatemê Asam, ennehu qale hûlî gotiye, ew jî ewliyayekê Xwedê ye, Men iddaa erbeaten bila erbeatin fedawahu kezibun. Kesê ku bê çar tişt Dawa çar tişta bike. Îdia îdia çar tişta bike lê belê pê pay pê çar tişt de. Yanî çar tişt de tine îdia çar tişta bike. Yanî çar tişt de îdia bike pê çar tişt de. Fe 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 dawahu kezibun ev îdia wî vir e. Kesê ku çar tişt tine îdia çar tişt de bike ev dawa îdia wî vir e. Men îddaa hubbellahi we lem yentehî an meharîmîllahî. Kesê ku dawa muhebbeta Xwedê bike, bêje ez heş Xwedê dikim. Yanî îddaa muhebbeta Xwedê bike, bêje bêje ez heş Xwedê dikim, we lem yentehî an meharîmîllahî, xwe ji heramên Xwedê venede, feqed fedawahu kezîbun, dawa wî vir e, ev îddaa wî vir e. ومن ادعى حب النبي علیه السلام و کره الفقراء و المساکین فدعواه کذب. کسی ku bije ez heş pêxember dikim lê belê heş feqîr û miskîna neke. Hes hez ji kesê feqîr û miskîn neke bêje ez heş pêxember dikim ev dawa wî îdia wî vir e. Ew heş pêxember jî nake. ومن ادعى حب الجنة heçî bije ez hez cenetê dikim îdia muhabbeta cenetê bike bije hez cenetê dikim û ولم يتصدق بجا صدقه nede فدعواه كذب دعوه wî vir e. ومن ادعى خوف النار kî îdia tirsa cehenemê bike bije ez cehenemê ditirsîm îdia wî qasê bike bije ez cehenemê ditirsîm ولم ينته عن الذنوب xwe ji gunha veca venede فدعواه كذب دعوه wî îdia wî vir e. وعن النبي عليه الصلاة والسلام pêxemberê Xwedê aleyhi selam hate neqil kirin أنه قال holî gote pêxemberê Xwedê Xweş ku birayên ezîz bila vê de bisekine em guhayî dîvahiya rûperê xwe Xwedê hez ke em ê dersa dersa de ji vê de dest pê bikî heta dersek de bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.